Çi meseleye, strane, klîpek? Nexêr, min çi klîp û çi stran nînin. Min biryarek ya dayî ez hîdî strana nabêjim. Êk carî min stran hêla û çi sebeb nînin yanî tu bêjî ji ber vî sebebî yan ji ber huner hosa yan hosa yan Kurdistanê ne. Çi eleqe di pindê ve nîne. Min ji ber Xwedê hêlat. Xwedê pêşahe de ez vê axiftinê dibêjim. Xwedê Teala pêşahe de min stran û her tişt hêlat ji ber Xwedê Teala. Min nevêt ez zêdetir nav de biçim. Do wextê we ji negirim. Ev e domahêk dîdara min e hîngulê bibin ser stran û klîp û berhem û her tiştê hunerî ve girêdayî. Domahêk dîdara min e digel we. Ez çavê we maçî dikim. Ez ji dil daxwaza lêborînê dikim heger rojekê kesekê daxwazek yan tiştek viyayî min û ez daxwazê ji hemî hevalê xwe dikim yê ku stranên min yan klîpek tiştek belav kiribe ez daxwazê ji hemiya dikim li rexê xwe jê bibin û li youtubekê cihek ez dijnik xwe hemû jê bim ji ber ku ez gelek mijîl bîm min neşiya ez van tişta jê bim ez hez dikim hîn hemî ji rexê xwe jê bibin û biraderê ez bibînim jî îşallah ez dê bêjimê. Hîn ji mihawila bikin çi tiştê min li ku hebit jê bin. Ez gelek hez we dikim, ez gelek memnûn im ji we. Spas bo dilsoziya hevalên min hemiya digel min. Ez memnûnê hemiya me û Xwedê digel we bit. Ez gelek hez we dikim.